Komîteya Werzîş û Ciwanan ya Encûmena Sivîl a Reqayê roj bi roj sektora werzîşê geştir dike. Hevseroka Komîteya Ciwan û Werzîşê ya Reqayê Necwa Ebû Elzir ji Rojava TV re ragihand, ji bo pêşxistina sektora werzîşê wan gelek navendên rahînanê vekirine. Her wiha diyar dike ku ew girîngiyê didin tevahî lîstikan û beşdaran bi awayekî bê beramber perwerde dikin. Necwa Ebû Elzir eşkere dike ku ji bo pêşxistina behreyên ciwanan ew piştevaniya wan dikin û ciwanan han didin ku beşdarî çalakiyên werzîşê bibin. عدة يعني نشاط كرياضي طبعا من فترة سوينا مهرجان. Ji bo pêşxistina asta werzîşê li herêmê em gelek çalakiyan li dar dixin û plansaziyên me yên cuda hene. Beriya niha me Festîvala Şehîd Nûjiyan li dar xist û bi dehan werzîşvan beşdar bûn. Em ciwanan li ser bi dehan cureyên werzîşê perwerde dikin. Em girîngiyê didin tevahî lîstikan û wan bi pêş dixin. Me navenda Şehîd Nûjiyan vekir û bi rastî pêşwaziyeke pir mezin li ser heye. Her wiha em tevahî perwerdeyên werzîşê bi awayekî bê beramber pêşkêş dikin. يعني كويس طبعا نحن الاطفال اللي يجون على الملعب.